Rêzanekê Kurd li Enqerê dibêjît, Dewleta Kurda tinê xewna şaira ye. Xanî ey mîrê şairan rabe îro to mêzeke alî keremê letîf dan bawe şaş gula pir diken xudbextê Osmaniya werdiken. Buyurun buyurun qardeşim efendim borim hindîke dewleta Kurda tinê xewna şaira ye û gotina wê bo rêbera kufre îlhade zina ye raba Xanî bêjê bêjê. Dema satê min viya helbestê bêjim. Çimku li Dihokê dîtina min dîwarek navbera helbestê û wergirî de hebûye û çimku ez bi hest û bîrê dixwe qutabiyê mamosta Maye Taybî me û mamosta Ebdirehman Mizîrî me û mamosta Bedirxan Sindî me û çimku guhê min û derûnê min têr ji helbest û awazên Cegerxînî û mamosta Şivan Perweriyê pir bûy lewma min viya ez şêwayê peyama vekirî di helbestê de binivîsim. Boçî? Yek, da vî dîwarî rakem navbera xelkî û helbestê helbestê bigehîn me wergirî. Rengekî, çinku min bawerî hebû nivîsîna helbestê bi awayê vekirî gelek gelek zehmettir e ji nivîsîna helbestê bi awayekê nêxas. Çinku min bawerî hebû dê zî çîte di nav xelkî de dê pir belav bîtin. Çinku valatiyekî ya hey xelk têhniyê wergirtina helbestê ye. Ev e hemî bûne eger carê ez wek zimanê nivîsînê bi şêwazê peyama vekirî di helbestê de bihême gorepanê. Xala duyê ya gireng. Serdemî hatiye guhorîn. Êdî ew zemanê helbest bimînte di nav zikê pertûkê de yan ser riyê laperekî çû. Enternet hat, teknolojiya kete ber dest, kenalê helbestê di erebî vebûn. Wekî wan pêngaveka pêş me avêtî. Êdî tu dê çaw rêkê gihandina helbestê bo xelkî di vê teknolojiya nî de hilbijêrî, ev ya tu CD bi kar bî. Rabe xanî ger nerabî evro tu jî dê di xew da bî. Ez dê bêjim. Bila Seyid Siltana delingêd min bidirînin, bila paş pehiniyêd reşeka kelêja min bişkênin, mirina nav şerî bi romettir e li mirina li ber derî. Dewleta Kurda ne tenê xewna şaira ye, xewna 44 milyon Kurda ye. Vê xewnê gelek erşên hejandî, taca serê gelek mîraya firandî, te hindî deyka şehîdekî tilîliyek heldêra. Wextê stayîlek têt her biwarekî hunerî de hindek çavlêker peyda dibin, zarveger peyda dibin. Ez bawerim net stayîlê peyama vekirî de di helbestê de me ev arîşe heye, di nîxaziyê jî de me ev arîşe heye. Yanî aye ev hemê nîxaziyê dinivîsin nîxaz in. Ev hemiyê tên peyama vekirî dinivîsin. Dirist zanin çawa tête nivîsîn û çawa digehî û pêdiviye çi bikin heta binivîsin. Ev e êk ji arîşe û derdeseriyê ev stayîlê peyama vekirî keftiyê tê de ku hindek xelk hatin çavlêkirin û çav hekû bên zarvekirin kir hosa tê geştin hema tu çi vekirî binivîsî tu çawa binivîsî hema tu baxvî hema helbest. Nexêr çengîz tê dixwê heyne evê. Ji ber hindê bo qeyranek êdî Min were bo xelkî jî piçekê bi zehmet ket xala êkê tu dê çawa ciyawaziyê nabeyna van key. Dirist e êk du sê çar stayîlê vekirî dinivêsin bes kîşk dirist e kîşk xelet e. Ji bilî wê ku em bêjin kî piştî kê hatiye û kê çav li kê kiriye. Xala dî wextê me stayî pê stayîlê çêkirina klîpî nayê û me klîp çêkirî. Em bawer bûn yanî şizreka berfirhe rojekê dê me derhênerê taybet jî peyda bin çêkirina klîpê re. Ku çêkirina klîpa hozanê gelek zehmetir e. Helbest xwe wêne ye. Helbest xwe muzîk e. Helbest xwe ritm e. Tu wextê bêy tu senaryoyekî zar vekirinekê wênekê dî muzîkeka dî û ritmeka dî tu dê ya wêneyî eger tu yê zîrek nebî wek derhêner tu neşê derheqê Vêca ev biraderî di zarvekirina me dikin gelek cara ez hêndek nimûna bêjim hêndek klîp hêne pêş çavê dibînere. Biraderek. Yê helbesta xwe dibêjît kanê wênê helbestê çawa ye? Zar derhênerê wî jî hatî ew zar vekirina day û yê dane wî cihî û wêne jî her ew wêne helbestê ye. Ev rastî ne çêkirina terceme ye. Ne çêkirina klîpê ye, ne klîp hozan e. Bes pa çi? Ew jî dibêne ev e klîp hozan e. Yanî kurtî min divê dibêjim. Xedreka mezin li min hate kirin wextê zarvekirina min bi çêkirina CD hatiye kirin, zarvekirina min bi çêkirina klîpê helbestê hatiye kirin, zarvekirina min bi vîstayê lê vekirî hatiye kirin. Êdî başî û xirabî reş û spî têk helbûn. Pîçek qonaxeke heta derbas bît vêca xelk şêt jê vaverkirinekê ket û hemiyan jê cuda ket. Hemî mişext dizivrine welatê xwe Ma tu nahê tu dê kengî Cihînî ewê soza xwe Bibe rojek were ronke her du çavên dildarê xwe Tu nehatî dê kengî Dê were ve hemî bilbil hemî bihara dihêne hêlînê dixwe. Dê were ve hemî min şex dê her hên û zivrine welatê xwe ger tu nehêyî. Ka bêje min janêt eşqê şevên dirêj ez çi derman kem. Ger tu nehêyî ka bêje min çawa hestêt xwe her şev bi destêt xwe ez ser jê kem ger tu nehêyî. Ka bêje min çawa ez gilî girî nazî nazdariya bûkê bikem ger tu nehêyî. Ka bêje min cih û demêt xwe te li vê duhoka malmîrat Tu çûy û tu nehatî, dê çi lê kem, ger tu nehey? Ya dawiyê bi tenê bêje min, ew hêlîna min û te xewn û hêvî bû dicemandin. Tu çûy. Tanûke min pênc CD dîwan bi deng û muzîk min ê tomarkirîn sê pertok, yek bîka baranê wek jî dewletek ji eşqê û digel pertoka rêzana zanyariyê ku helbestê tê de nîşa Genc û law û tolaza dem heta nûke min ew sê pertûk jî yêt çap kirîn. Digel heta ku heft klîpa. Klîp jî her êk şêwazekê nîn. Klîpê helbest û hozanê ku ji xweşhalî ve mamostayekî hêja wekî derhênerekê bernasê kurd Hisên Hesenî harîkariya min kiriye ku şêwazekê nî yê klîpkirina hozanê bi alavê dixwe ve hemiya bihête di gorê de û digel Kekî Herman Mihemed Tahir û Bêwer û gelek hevalên dî û bi piştevaniya Vîn TV. Êdî stayîlê çêkirina hozana û stayîlê çêkirina klîp hozana palpişt û piştevaniyê di êkê şaşa Vîn TV bûye ku li Behdînan ev şêwaze bihête di meydanê de û şanaziya wê jî û mêjûya wê jî a ji vî bajêrî û ji devera Behdînan şaşa Vîn TV dest pê kir. Erê zîna Duhokîya, xatîn û bedewa warê Dasinîya. Bila Seyid Siltana delingêt min bidirînin, bila paşpehiniyêt reşeka kelêja min bişkênin. Barana dihêt, êdî hindî baran dihêt, destê min ê birîna min ve. Rêvî di reşka de diyar bûn. Lêy bide pêşmerge, baziyê belekên biharê pêşmerge, çiyayê tana û hewarê. Ger min tu nevêy, pa ji ber çi demar demar ji eşqa te ez dihême serjêkirin? Here ez çi cara ji meydana eşqê nerevîm. Keçîn em kiç dê bes e ji tabîtê nezanînê derkevin. Piştî derkirina komeka sîdya û komeka klîpa taybet klîpê di vê demhayê ew bûn ev ê nîştîman perwerî yanî klîpa xanî hat û baran hat û piştî hingî pêşmerge hat. Carê ji bo hejêkerê di vî rengî helbestê fere di vê qonaxê de ez klîpeka dî ya dildariyê çêkem. Min û kekê Herman Mihemed Tahir projeyekê hey ku em li van nêzîka dest pê bikin klîpeka nî ya dildariyê. Lê ev e xwesteka min a dimahiyê nîne. Gelek caran bijîne hevala ka li Duhokê kengî em şiyayîne ji Qendîlî derbas bîn û ji Xabîrî biçîne wê ve. Ev e arîşeya di helbestê de. Hêşta Silêmaniyê, Duhokê tewa cida xwe nîne, belkî li Bokan û Sablax nîne, belkî li Diyarbekir û Amedê nîne, belkî. Li Qamişlo û Efrînê jî ya kêm e. Tu dê çaw carê çê ji herêmiyetê derkevî, ji Badînan berif parçê diyê Kurdistanê û dê de çaw şêyî evê helbestê bi vî awayê peyama vekirî vêca ji Kurda bo xelkê dî. Ev her du qonaxê min ê paşerojê ne ku ez di van de çol bikim. Her yekê jî komeka dariştina wek hêzir carê min a bo dariştî ka ez çi bikim heta ez ji herêmiyetê derbas bim û ka ez çi bikim heta bişêm şi'rê bi vê awayê CD û klîpê û peyama vekirî ji vê şêwazê şi'rê êdî berf hindê bem ereb jî bixînin îngilîz jî bizanin her çende pêngavek me havêt tozana baran da ku nîveka wê me kiribû îngilîzî bi strand hate gotin gel da bes hişta ev pêngave yê diman yanî çawa evroke em Eliotî û çawa evroke Edgarî û çawa evroke Nizar Qebbanî û çawa evroke Sehrabê Farisî û çawa evroke filanî û hemiya em wek Kurd niyasîn Feret qonaxa bêj da jî Ev milete jî hindeka ji Kurda binyasin. Bît xewneka geleka mezin bît bes baweriya hey her însanekê dariştinek û armancek bi xwe dana hege ji dil bo kar biket rojekê ji roja degihît. Di Rabexanî hêşta li ser dewletê ezmanê şaira nehatiye birîn, devê stranbêja nehatiye dirîn, ger tu nerabî. Evro tu jî dê di xew da bî. Ez dê bêjim. Bila Seyid Sultana delingêt min bidirînin, bila paşpeheniyêt reşeka kelîja min bişkînin, mirina lav şerî gerek bi romettir e ji mirina li ber derî. Dê hilo xanê te hendê sibehî, dêka şehîdekî tilîliyek heldêra, te hendê xelkî maçkire destê dewletxwaz û şoreşgêra ahîngê xanî. Pêlava gazîkerekê dewletê dê bîte taca serê çend mîr û hakim û ber jewendgêra. Ez ê li vî bajêrî bûyim û ez ê mezin bûm. Di sala şêsta de malbata min hatiye vî bajêrî. Ev e cihê xaniyê me yê kevin bû li bajêrê Sersinkê. Ev siruştê çiyayê Gareyê û Garokê û dîmenê Sersingê û deşta Sipneyê û çiyayê Metînê taybet zivistana li befrê deme kirasekê spî dikete ber, li havîna dema kirasekê kesk dikete ber, li bihara li havîna dema kirasekê zer dikete ber. Evî dîmenî wel min kir ku ez heş du tişta bikim, di helbestê û heş mûsikê bikim. Nedihîbû li kolanê di vî bajêrî herher û nirnira te bû. Nedihîbû raporta te gerden û sê dare bû hebû gendel ez çi bikem çepî zivrî. Çepî zivrî evrûke jî tu li jêr em li jor. Evrûke jî qesra te kelata mermeriye û xanîkê pîra reben goristan e û dîsanê gor. Dîsanê bû. Çiko têkeliya min a ewilî riya awazdananê û muzîkê re ez hatime helbestê. Lewra di vî şêwazê peyama vegiriya helbesta min de xweş derfet bû bo dengbêja vê helbestê bikene stran. Vêca ku ez muzîkê dijenim û awaza danim ji min hate daxwazkirin nûke baş e heta nûke lê hişta ez ne razî me. Piraniya stranbêjê dengê mezin yê di Kurda. Peyv û awazê di min ê digotîn. Ji wana Mamosta Bilind Îbrahîm, Mihemed Taha Akreyî, Hesen Şerîf, Çopî Fetah, Karwan Kamil, Hozan Derwêş, Dilniya Qeredaxî, Semîr Ebdullah, Semîr Sedîq û gelekê dî. Yanî nav nêzîkî 40 50 kara di navbera awaza û hozana de yê di xwe min awaz kirîn û yê di xelkekê dî jî min ê dayne van dengbêja xirab. Û baranê em ê tar kirî. Çavê te pêlêt rondika dihavêtin, serê te li ser milê min xar e û te ji eşqa min dikire girî. Baranê têt û min bîriya dawî ji vanê min û te ye. Şev û nîvşeva te çantê xwe ji xemêt xwe dagirtî, çûye kolanê di xerîbiya li qedera xwe digerî. Barana dihêt. Êdî hindî baran dihêt. Destê min ê birîna min ve ji riştina xînê min a bêdeng kirî. Barana têt û te ez hêla me li vî bajêrê sergîf ku bax lê bûyne êk. Diz û xebatker lê bûyne hevalcîn vî bajêrê. Ev arşîfê min e ku ji wana rojname û govara de hindek cara gelek cara di salê di borî de hindek govara ji min daxwaz kiriye ku her jimareyê ez helbestekê bo binivîsim. Me eqd gelekî ne sala borî û şinîka eqdê me xilas bû. Ev hindek şiwan in. Nimûne şiwan ev ê di wana de hatîne belavkirin. Ev e hindek govar çunku babetê kêş û mişt û miral ser helbesta min li Dihokê ya bûye arîşe. Vêca di wêrê de gelek cara em xirvet kirî mesela ez û êkî hember. Ev e ez û Kakê Ehmedî ne di govarekê de li bin navê Neş min neş te. Wekî reş û spî silbî û îcabî li ser vî barê hozanê ev ê dibêjine peyama vekirî ku me îna yo hozan CD kirî hozan klîp kirî li ser wê miştomir û dîtinê ciyawaz hatine gotin hatine belav kirin. Dîsa ew rêk û rêbaza me derêxistî ku helbest bibîte klîp. Miştomireka mezin ser wê jî hate kirin. Bo nimûne ev yek ji wan babetê hene. Yani CD Kerala helbestê vejandina wê ye yan jî windakirina wê ye. Ez bawer im li Vîn TV jî gelek cara ev babete hatiye helkolan ku aya klîpkirina helbestê dirist e yan nedirist e. Gelek ev êdiya dîtin û boçûnê xwe li ser dayne. Çunku helbestê de wekû sêgoşa siyaset, dîn, cins. Gelek ez lê dem helbestê xwe de çunku ev e ew kulavê hemî gava li serê her kurdekî û li ser mejiyê wî. Vê ji gelek cara li ser vê evî dît hêne kirin li gel min. Daxwaz min tê de kirin pa tu kî ji bîro bû çûnî? Yanî tu bisilmanê deka multezim ya multezimî, tu dîrî dînî, tu ev babetê lê den hindek hizir ket helbestê de wextê mirov li babetekî bed nêzîkî dînî bît mirovî kufrîye kir an jî mirovî dîrî dîne lewa ev eş wek wan babete ev ê digel min hatiye helişkaftin û vekolîn. Di navla wan de gelek cara yanî ev govar û rojname law derkevin bihara pitirê ew jî ew in ew ê çunku çîjeka mezin ji lawan helbestan wergirîtin di nav wan de dîdar û çavpêkeftin digel min dihêne kirin. Ev wêne çunku di wextê xwe de Ev her du berkeftî ye. Erdewan û Şakir digel mamosta Eyas û digel mamosta Sabah Zaxolî li ser singê amade din cihekê geşt û gozarî ku ez jî li wê rê bûyme mezin bûyme tîpa sersing wî ser wextî me dana gelek cara ez hatime daxwazkirtin min digel mamosta Erdewanî hinde car digel Şakirî hinde car jî min bi milê Sabah Zaxolî tirîşt me xwarê. Min amîr cen yanî harî wan di ahengê sersingê de. Ca ya da tîpa sersingê ewa me danay eve êk ji wan erşîfê me bû. Eve Rêzan. Rêzan babetekî min bû li rojnama war herro tate xwarê. Bû heyvek duya yan jî heta du heyvonî va dîv vê rêzanê ku ez rêka zanîna helbestê nîşa gencan de. Vêca xelek min dinivêsîn tu çaw helbestê nivêsî wekî tu genc hez ji helbestê bikey bi rêgê dizanistî. Her ji helbesta klasîk ez vê dihatîme xwarê û helbesta serbest û ya hur. Û piştîngê helbestanî xas, piştîngê helbesta postmodernîzm. Ev xireke min di govarê de belav dikirin, bûbû babetekê cihê serinckêşa cihêla ku min pajê wergirt û bi xwe li ber çûn ka dê çawa helbestê ev ê dîkin, nivîsin. Ev e wextê min CD'yê got got ki derê xistî. Ev e manşetê belavkirina wê bûye. Ez gelek heş heş vê stranê û vî babetî dikim. Strana stranbêjekî Emerîkî û digel stranbêja Kurda mezin Çopî Fettah û digel dengbêjê me yê pir jêhatî yê Badînan û stranbêjê Kurd Karwan Kamil me babetek çêkir cidayê hemî babeta ku dîdara xwe jî dabû Vîn TV me got me em bila carê ew şanazî bû Behdînan bît ku em berî xelkê dî Kurdistanê ser mirovayetiyê Stranê çêkein û spas bo Vîn TV jî ku xolê kire xudan her ji destpêkê heta eve hatiye kilîp kirin. Eve jî hindek ji corêt helbestêd min in ku car car ez kêm deme govara û rojnama lê car car bin bin daxwaz û givaştina wan hindek cara ez deme rojnama têne xarê yan jî sibehê wextê nîkirina Nasname û an jî endametiya Yeketiya Nivîser û Hunermend a tiştek dibît gelek car li dihêç mirovê de daxwaz kirin ku te çi kiriye ev e du sal e. Rastî ji ber hindê yanê bara fitirê ez didemê. Ev e Rêka Stêran. Ew bernameyê bûye gelek arîşe û mişkîle li Dihokê û Rêka Stêra êk û Rêka Stêra du gelek gelek gift û go û kêş û bêş li ser hatîne dan. Ev e jî helbestek bû min bo kekê pêşmergeyê nivêsî. Kekê pêşmerge. Fêrisê cengê çiya parizvanê me hemiya ne şerxazî tu aştîxazî tu. Lê ger bela dijminê te şer vekêşa ber derê te, tabûr bûne xîzê çema pêşmerge şere êdî çi bi te nema, hîngê lêy bide û metirs. Lêy bide bi şarê çetoy, hefata mala faroy pêşmerge, hêviya dewletbûnê ya stêrka tivenga te ra kêl bûy, dê lê bide dawê tivenga te maçî bikeyn, ya guleya wê nav çavên dijminekî dişeqînî. Hizra genî û gemar ji patkê dive çepînît, her hizra bihêt û bivêt, perlemanê Kurda bikete axîra dewara, her hizra bihêt û bivêt, cardî gerdenêt Kurda kêşîte xil vêt zêda.